Bi sedema birîna ava wêstgeha Elok ji aliyê Tirkî û grûpên çekdar ve, ev e dema bêhtir ji 20 rojan e bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bê av maye û welatiyên bajêr di rewşeka pir xirab û zehmet de dijîne. Weke piştevanî û alîkarî ji welatiyên bajarê Hesekê re, hejmarek ciwanên bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê bi hilmeteka belavkirina avê li ser taxên bajarê Hesekê rabûn. Di vî derbarî de çalakvan Viyan El Mela yek ji beşdariyan di vê hilmetê de di lêdwanekî de ji bo Rêbaz got ku di dema şopandina wan ji krîza avê re li bajarê Hesekê ku krîz dirêj kir û tu çareserî jê re nayê dîtin û çawa welatî nikarin avê di van rojên havînê de peyda bikin. Ew weke ciwanên Kurd dîtin ku erke li ser şanên wan piştevaniya xelkê xwe bikin. Viyan El Mela got jî ku ew weke çalakvanên sivîl nerîn wê çawa bikaribin alîkariyê pêşkêş bikin. Di qonaxa yekê de li hev civiyan û destpêkê de tenê sê kes bûn û alîkarî dane hev û piştre hejmara wan zêde bûn. Otombêlên takîner jî dabîn kirin û hejmarek ji ajokaran jî gotin ku ew ê bê beramber avê bigihînin bajarê Hesekê. Roja sêşema borî, 60 tankên ava vexwarinê li ser her yek ji taxên El Muftî, Neşwa, Salihiya Bakur û Başûr, El Kebaba, Nasra, Kelasa, Til Hecer, Zîraa û Meîşiyê belav kirin û her malbatek pênc bermîlên avê li ser hate dabeşkirin. Li gorî çalakvan Viyan El Mela ragihandî jî ku biryar e di van rojan de cara kadin jî av li ser taxên bajêr were belavkirin. Her wiha diyar kir ku di destpêkê de tenê ciwanên bajarê Dirbêsiyê bi hilmetê re bûn, piştre ew hilmet berfireh bû û ciwanên piraniya bajarên Kurdî ta ciwanên Rojavayê Kurdistanê yên li Ewropa jî tê de beşdar bûn. Viyan El Mela her wiha ji bo rêbaz tekezî li ser wê yekê jî kir ku ew hilmet ji aliyê keç û xortên Rojavayê Kurdistanê ve wê berdewam be ta ku av careka din vegere bajarê Hesekê. Her wiha daxwaz ji her kesekî ku bikaribe alîkarî û piştevan be ji vê hilmeta mirovî re rê li pêşiya wan vekiriye û dikare beşdariyê bike.